Ragihandina xeberê mirinê. Ragihandina mirina kesekî, çi bi rêka dezgehê ragihandinê bit, wekî radyo û televîzyonê yan kovar û rojnama, yan jî bi rêka hilawîstina lafîta li ser cada û ber derê mizgefta û li erda, yan belavkirina xeberê mirinê bi simaet mizgefta yan li ser şare'a bi sima'a gazî biken, ev e hemî ka ev kareyê heram e û çênabit bête kirin. Îmamê Tirmizî ji Huzeyfeyî vediguhêzit, Demê mirovekî wî ê mir, yanî yê Huzeyfeyî yê sehabî, ewî digotî, Kesê bi xeberê mirina wî neêşînin. Yanî neçin nav alemê de gazî kin filan kes mir, da îz'aca xelkî neyête kirin. Çunkî ez ditirsim, Huzeyfe dibêjit, ez ditirsim ev çenda he bibte şûyê ne'yê ya pêxemberî safê bi nehya me jî kirî, çunkî min ya guh li pêxemberî bûy, ewî nehya ji ne'yê kirî. Û ne'y wekî me gotî belavkirina dengûbasê mirina kesî ye. Ne'y wekî zanayê di hedîsê dibêjin ew bû li cahiliyetê demê mirovek miriba, ewan kesekê dihinarte bazarê, li sîkê, nav sîkê û li kolanê di bajêrê digeriya û gazî dikir filan kes mir. Pêxember silav lê bin ewî misilman ji vî kariyê dayne paş û zanayê di fiqhî li ber sîbera hindek hedîsê dîtirê, hindek nusûsê dî dibêjin ne'y yan belavkirina xeberê mirinê di nav xelkî de bi tenê di haletekî de dirust e. Ew jî eger hato mirovek mir û kes nebitin bi karê wî re bibit, şîştinê, kifinkirinê, nivêjê li ser veşartinê, hingî dirust e êk biçitin di nav hindek mirova de ev ê pişên vî şûrî bikin, bêşte wan filan kesê mirî gazî wan biketin da ew bên li dora kom bibin û bi karê wî re bibin heta ew wî vedişêrin. Ji vî haletî derkevitin çi renga çênabit ne'î bête kirin. Yanî mirov lafîte hilawîsitin filan kesê mirî tazî li filan cihî ye yan di radyoyê û televîzyonê de gazî kete xelkî bi hondê de xelkî li xwe kom ketin. Çikî wekî em dizanîn nike heta tazî jî dibûyne cihê medhê û munafesê wekî Quranê dibêjitin elhakumut tekathuru heta zurtumul meqabir. Heta di mirinê de di qebra de taziya de Em ê dibînîn vê gavê munafese tê tekirin bo rîmetiya dinyayê, ev karê henê çênabitin û di şerîetî de ya heram e.